Em al vî derê li vî mitqeyî em temam ser da kuştin. Her di rojanên gera dehê ya filmê Vîstavala Duhokya Nîvdewletî de êk ji filmên Bakur Tahir Nas Metê Avxwîn tê ku sînemakar û lêkolerê Kurd Nîhat Gul Tekîn ev mijara ya komkujiya Geliyê Zîlanê wekû pertûk nivîsandiye û dîsan jî kiriye belgefilm ku ev rûke li hola Sînema Max li Duhok Mall di rojanên gera dehê ya filma Vîstavala Duhokê de hate nîşandan ku ev dibîte karê wî yê sêyem, pertûka wî ya sêyem, dîsan jî dokûmentarî wî yê sêyem li ser komkujiya gel yê Zîlanê. Niha berêz Nîhat Gultekîn xwe gel min eger tu kerem ke vêrê mamosta zor spas bû te tu gel me. Dişî me biçek behsê pertûkê xwe key ew belgefilmên xwe key yên ku taybet li ser komkujiya gel yê Zîlanê te nivîsandîne ew çêkirîne. Belê, navê min Nîhat Gultekîn, ez xelqe Bazîdê me. Wek tê zanînê sala 1926 hetanî sala 1931 şerek Gilîdaxê berdewam kiriye. Sala 1931 jî dewletê herêma Geliya Zîlan qetlîamekî gelekî mezin çêkiriye. Dema em piçûk bûn malbata me de her tim behsa Şerê Gilîdaxê û komkujiya Geliya Zîla dihate kirinê. Deh panzdeh sal berê ez hîdî hîdî çûme herêma Geliya Zîla û taybetî jî şahidên Agiriyê re me hevpeyvîna çêkir. Paşê min lê nihêrê eva mesela tê bîrkirinê. Min jî xwest bire eva tişta nê bîrkirinê. Min destpêkê hinek nivîs nivîsîn. Paşê jî Me ev nivîsa xwe wek kitêb olarx çap kir. Eva yekem bû? Eva ya yekem şahidekî geliye Zîla Tahir Nas. Paşê jî me kitêba Esmane Sor şahidên komkujgeha geliye Zîla 1930 min çap kir. Vî daviyê de jî eva qedera şeş heft meh jî ev kitêba me ev ev kitêba me Dîvarê me jî hilweşandin, me çap kir. Tamam. Di şêndek wêna nîşan me de nava van kitêban de te ku belge belgefilm jî bi kar înan. Belê, ez dikarim vê rekê mesela Tarnas ev e. Belê. Yani mesela min bi xwe jî Tarnas re gelek foto kişandine, sûret kişandine. Mesela vê rekê eva dema dema komkujiyê de du gula birîndar biye û ciyê birîne xe me îşan dide. Belê ev ev kan zert me behsê vê bikê ev ev hêjta wekî bêjin ketiye bûye belgefilm. Belê niga me destpêkê Esmane Sor belgefîlm çêkir. Îsal jî ev ya Tayir Nas me îsal çêkir û nave belgefîlma me jî Tayir Nas me tê av xûn tê. Bû çi te ev nave hilbijart? Ji ber ku Tayir Nas birîndar e, me taye jî îdî daha ye bimre jê av dixwaze. Wêrekî çemek derbas dibe. Tayir Nas bi birîndariya xwe diçe sola meta xwe dixwaze jê re hene av bîne lê dinêrekî haq ev qas mirov kuştine êrekî de ev ava îdî daha xwîn dikişe tê meta xwe re dêje eva jî gelek peyvekî balkêş bû hevokekî balkêş bû min jî xwest bira nave belgefîlma me Tayir Nas metê av xwîn tê Me ew nava dayê. Baş ez kak Nîhat. Yanî eva nike te encam dayê tu bijî te şûlê xwe tima timamî kir tu derheq derketî yan jî pêtiviya hêjta kar li ser vê geliyê Zîlanê bête kirin. Niga ev kitêbe me hatine çapkirinê û me belgesela van hersê ka jî çêkir deheq qediyane ya dîvara me ji hilweşan de ew ê jî biqede. Lê dest min de gelek arşîv heye, gelek kesa re min xeber daye. Ez dixwazim vê rekê tiştek bêjim, her kurdekî me belge ye. Dema me re komkujiya Geliya Zîlan dikeve nav, bi rastî jî gotinekî Yûnana heye, dibêje dema belge xeber dide, Xwedê bîle bêdeng dimîne. Mera axte diçe herema geliya Zîlan tu dixwazî tenê kitabekî binivîse lê tu deva ketê nava yê xebatê îdî dihate nikarî jê dekevê. Xêncî van kitabe min jî ez nika kitêbekê amade dikim û. û hin kesên em bêjin wek Îsmaîl Beşikçî em bêjin wek rewşenbîr mesela geliye zîla ça dinêrin, mesela Kurda ça dinêrin. Sala 1930 de ev plana Şark Islahatê çêbiye, devlet çekî nêzîk biye. Em wan tiştana jî xebata dixwazin deme pêş van xebatana jî bikin. Armanca min jî ev e, ez naxwazim eva mesela bê bîrkirinê. Gelek gelek spas bo te. Mala te ava be. Nihat Gultekînek ji lêkoler û sînemakarên Kurd ku mijara sê pertûkan, sê belgefilm dirust kirîne taybet bi komkujiya Geliyê Zîlanê.